Dîroka rojê, Dehê Adarê. Dehê Adarê dewletê Laosê roja dersdara ye. Li Rûsyayê Dehê Adarê roja arşîvê ye. Li temamiya dinyayê Nehê Hezîran. Sala 1628 de, 392 sal pêş de, Dehê Adarê ji dayik bûye Marcello Malpighi. Doxdirê eyan. Sala 1788 de, 232 sal pêş de, ji dayik bûye Josef von Eichendorff, nivîskar û helbestvanê Almanî. Sala 1833 187 sal pêş de, ji dayik bûye nivîskarê Îspanî Pedro Antonio de Alarcón. Sala 1844 a, 176 sal pêş de, ji dayik bûye Pablo de Sarasate, kompozîtorê Îspanî. Sala 1852 de, 168 sal pêş de, ji dayik bûye Tadas Daugirdas, nîgarkêşê eyan. Sala 1920 î, sed sal pêş de, dehê Adarê, ji dayik bûye nivîskarê Fransûz Boris Vian. Sala 1931 î, 89 sal pêş de, ji dayik bûye Boris Nosik, nivîskar û rojnamevanê Urzî. Sala 1985 a, 35 sal pêş de, ji dayik bûye Lassana Diarra, futbolîstê Fransûz. Sala 1988 a, 32 sal pêş de, ji dayik bûye Ivan Rakitic, futbolîstê eyan. Sala 1585 a, 435 sal pêş de, çûye berema xwe de Rembert Dodones, doxdirê eyan. Sala 1670 î, 350 sal pêş de, dehê Adarê, ji dayik bûye Johann Rodolf Glauber, doxdirê Almanî. Sala 1832 de, 188 sal pêş de, çûye berema xwe de Muzio Clementi, kompozîtorê Îtalî. 164 sal pêş de, sala 1856 a, çûye berema xwe de Ludovico Lipparini, nîgarkêşê Îtalî. Sala 1861 ê, 159 sal pêş de, çûye berema xwe de Taras Shevchenko, nîgarkêşê eyan. Sala 1879, 141 sal pêş de, çûye berema xwe de Vasiliy Sadovnikov, nîgarkêşê Ûris. Sala 1940, 80 sal pêş de, çûye berema xwe de Mikhail Bulgakov, nivîskarê Ûris. Sala 1937, 83 sal pêş de, çûye berema xwe de Yevgeniy Zamatin, nivîskarê Ûris. Sala 1736 a, 284 sal pêş de, opera Jean-Philippe Rameau ya bi navê Les Indes Galantes cara yekemîn hatiye nîşankirin Parîjê. Sala 1755 a, 265 sal pêş de, Sankt Peterburgê opera yekemîn zimanê Rûsî li Împeriya Rûsyê de hatiye nîşankirin. Sala 1797 a, 223 sal pêş de, paytexta Amerîkayê ji New Yorkê cîgehastê Olbanî kirine. Sala 1801 î, 219 sal pêş de, Brîtanya Mezin cara yekemîn jimara cimetê derbas kirine. Di wî demî Brîtanya nêzîkî 9 milyon merî jî tine. Sala 1806 a, 214 sal pêş de, Împerator Alexander yek qirar daye ku Muzeya Moskovê ava kin. Sala 1862 de, 158 sal pêş de, Amerîkayê cara yekemîn perê kaxaz çêkirine. Sala 1950, 115 sal pêş de, Londonê koma futbolê Chelsea ava bûye. Sala 1945 a, 75 sal pêş de Amerîka şeherê Tokyoyê bombebaran kiriye, kî derê ji 80,000 hetanî 100 hezarî merî mirine.